Hemd ji Xuda re bin, bêhijmar selat û selam li ser Resûlê Xuda bin. Xudayê Teala emr da em gihaştin Eyda Qurbanê, dîtina gelek îdê bi huzûr, tev di li cem hev, Xudayê Teala bike nisîbê me we teva. Malûmê we tevayê gelî xwişk û birayê misilman, her wextek îbadetkî wê heye. Roja Eyda Qurbanê jî yek ji wan îbadetê wê Pêxember eleyhîsselatu weselam gotiye îro îlk îşê em ê bikin, ewilî em ê nimêja xwe yî eydê bikin, taliyê em ê qurbanê xwe serjêkin, ê go wiha bike ew îsabetî sunneta me hatiye, yanî ew di rêya Pêxember eleyhîsselatu weselam de meşiyaye. Ji ber wê yekê gelê xwişk û birayê misilman, Nimêja Eyda Qurbanê gerek em îhmal nekin, em bikin, sunnetik muekkede ye, yanî di qonima wacibê de sunnetik pir bi xêr e. Nimêja Eydê tavîkî ku îmkan hebe îlle mutlaqa werin camiyê nimêja xwe yê Eydê em ê li camiyê bikin bi cemaet. Wexda ku em ê bên hûn ê bên camiyê ji mal hûn derketin, hûn hat ketin camiyê, Eger ku qezayê we hebin ji xwe re du rekat nimêja ferza sibê ji xwe re qeza bikin, qezayê we tune bin hûn ketin camiyê ji xwe re du rekat sunnetê tehiyatulmescîd yanî ez bi niyetim dikim du rekat sunnetê camiyê ji xwe re bikin û rûnên godariya îmam bikin tekbîra bidin heta wextê nimêja eydê. Nimêja eydê gelî xwişk û birayê misilman me got du rikat in. Yanî çaxa ku hûn li camiyê bin, hûn ê bên ez bi niyet im, dikim du rikat nimêja eyda qurbanê, bên bi cemaet ya jî bên teba îmam Allahu Ekber. Wexta ku me got Allahu Ekber em ê heft tekbîra bînin. Di rik'eta ewil de heft tekbîra. Yanî tekbîr bi vî şikilî. Wê îmam êk li pêşiyê nimêj dikibê Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe îllallah wellahu ekber Allahu Ekber. Bi vî şikilî heft caran. Wê mele eşkere bêje, hûn gîzlî bibêjin, wexta ku mela got Allahu Ekber, hûn ê jî car di gêzlî bê Allahu Ekber, destê xwe rakin car di bidin ser hev. Piştî ku heft tekbîrê xwe me anî û pêvtir, wê îmam Fatîhê bixwîne, em ê godariya îmam bikin. Îmam got Fatîha xwe xelas kir û pêvtir, îja dest bi sûret kir, em ê jî Fatîha xwe bixwînin, em sûret bi îmam re naxwînin. Eynê vî şekilî îja wexta ku em rabûn rik'eta duda, rik'eta duda jî car di berî ku em Fatîhê bixwînin, em ê pênc tekbîra bînin. Yanî car di pênc cara Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe îllallah wellahu ekber, Allahu ekber. Bi vî şiklî piştî car di got pênc tekbîrê xwe me anîn, car di wê îmam Fatîhê bixwîne em ê godarî bikin. Îmam Fatîha xwe xelas kir wê dest bi sûret bike. Îmam dest bi sûret kir em ê jî Fatîhê bixwînin em sûret naxwînin. Bi vî şiklî nimêja eydê bi cemaet em dikin. Lê belê însankî ku îmkanî wî tune bi gelî xwişk û birayê misilman, kariş xwe li malê jî nimêja xwe yê eydê bike, îhmal nekin. Nimêja eydê wextê wê piştî ku roj derket û pêvtir bi 20 deqa, yanî piştî ku roj derket 20 deqe derbas bûn û pêv heta wextê nîro jî, yanî heta nîro nebijî nimêja eydê tê kirin. Li malê jî çawa ku hûn ji xwe re bikin îja, hûn ê bên ez bi niyetim cardi dikim du rik'et sunnetê nimêja eyda qurbanê Allahu Ekber. Car di eyn vî şiklî hûn ê di rik'eta ewil de heft cara bên Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe îllallah wellahu ekber Allahu Ekber. Piştî ku heft carê xwe we got hûn ê Fatîhê bixwînin û kîja sûretî hûn ezber bin wî sûretê hanê ez bixwînin û hûn ê vî şiklî herin rukû û sicûdê rabin ser xwe, car di rik'eta da di pênc cara hûn ê bên Subhanallahî welhamdulillahî ve la îlahe îllallah wellahu ekber û hûn ê Fatîhê bixwînin, car di kîja sûretê hûn ezber bin wîya bixwînin û piştî we tehiyata xwe Hûn ê selama xwe vedin, bi vî şiklî hûn li malê jî nimêja eydê dikin. Mutleqa nimêja eydê çi xwişkê me çi birayê me yanî ferq nake özellikle mesela ê xwişkê me yanî diyê me, metikê me, xaltîkê me. Ev pîrek vê nimêja eydê îhmal dikin, feqîra kesî ji wan re negotiye, gol malê tê kirin, ya kes ji wan re nebûye alîkar, saqin hûn jî gelê xwişkê me hûn jî xwe ji vê xêra hanê mehrûm nekin, nimêja eydê ji xwe re li malê bikin, heta li malê got çend heft zarok jî hebin hûn karin ji xwe re li mal jî bi cemaet bikin. Îhmal nekin û xêr û bereketa wê daha pirr çikî Pêxember selatu weselam got ki îlk îşê ku em ê bikin em ê nimêja xwe yê eydê bikin, em ê taliyê qurbanê xwe ser jê kin. Xwedayê Teala me we tev di ji xêr û bereketa nimêja eydê mahrûm neke û Xwedayê Teala serjêkirina qurbanê me we teva bike sebebê qurbiyeta me, nêzîkbûna me ji Xweda re. Ji sunneta Resûlê Xweda re, Xwedayê Teala serjêkirina wa qurbana bike sebebê gotê keve ber ruhê me ê zarokê me, bibe sebebê derbaskirina me di ser pira selatê re, tekrar tekrar eyda we a zarokê we a temamê malbata we mubarek be, bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.